Seylan Mahallesi'ne camiya me Seyyid Hasan Camisiya adresa me eva. û vê çatiya me maya ev çatî jî hineka bi xêra xwe Musulman e gowil û karbûna qeweta wan hebûna. Ber vê tavê em simêj girin wellehî zor e germa em û siba baran jî bê bibe çile jî ev kevirşil me em nemakarin em nikarin rûnin simêj jî bigirin. Hineka bi xêra xwe qewet bidana me çav çatî çêkirana xêra dê û bavê xwe û Xwedê xêra teva jî qebûl bike û gucê me nemaya yanî em bêjine kesî jî û camiya me jî qediya ya me ev çatî ihtiyaca me ev çatî maya û tu gonca me kesî nemaya em bêjine kesî jî Xwedê xêra xwe Mislimana qebûl bike ma kê yardim kir ew zanîn. Em Çamli bir Caddesi ne Seyller Mahallesi. Ev camiya me hatiye vê seviyê tişkî zaf paqij çêbûye. Rehmel dê bavê we wê hezir e wê ku xêra xwe xistiyê. Em dixwazin ku ev çatiya me çêbûbane. Li ber baranê ji îro hala hezir li ber tavê ye û çar roj dî jî li ber baranê berfê baranê ye. Em dixwazin ku Musulman yardimê bidin û ê ku vêga jî vê çatiyê yardim bike Xwedê jê razî be rehmet miriye we. Em qeweta me hewl kişî me dernek qurûmiş kiribû nema derneka me qaldirmiş kirin got zemanê xelas bûye û hinek borcê me jî bi rastî heye çend qurîş borcê me jî heye û îmkanê me jî tune ku em çatiya xwe bigirin û germe em bir vê germê em dest li mêj Musulman dest li mêj dikirin. Ondan sonra çarê dî wê bibe sarma wê bi ew îmkanê me jî tune ku em bigerin hê li nava bajêr ta ew îmkan destê me de nemane. Hinek vatandaşê xêrê siwar ku bi xêra xwe bibine yardimcî bi me re me ev çatî çê bikirane Xwedê xêra wan binivîse.